Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dêrikê ye. Ew jî wê ji dewleta Nerwicê ma re bi rêveberê maçên futbolê Hekem Hozan Brahîm. Dema te xweş bi birêz Hozan tu bi xêr hatiye bernameya me. Spasiya te dikim êvara bi xêr. Silafê min ji we re hene ji qenata we re û kadirê we yê û spasa vê îstîdîfa hinê. Spas. Birêz Hozan em destpêkê dixwazin tu hinekî li behsa jiyana xwe bike li welat, li bajarê xwe Dêrikê, tu hinekî biaxive, karê te çi bû, tu giyabû kijan asta xwendinê, te çi xebat dikir li welat? Taban navê min Hozan Ebas Îbrahîm e. Ez ji gundê Girqehfik im yê aliyê Dêrikê. Emrê min 35 sal e. Ez bavê sê zaroka min sê keçikê min hene. Destpêka xwe de ez li medresê bûm heta sefê şeşê taban min li gund dixwend. Emrê min bû 13 14 ez ji medresê derketim yanî ke şexsekî adî me erd û me erd diçand me avdaniya êr dikir. Emrê min bû dora nebeqa 16 û 17ê ez jî çûme Şamê birayê xwe were Şamê şixulî. Şixulek nema me Şamê nekir biloka û bilata û amil adî. Belê. Heta heta 2011 heta me şer kir. Belê birêz Hozan we heyamek li Başûrê Kurdistanê qedandiye em hinekî behsa wê qonaxê jî bikin te berê xwe dabû Başûr. Rasta 2012 çûme Başûrê Kurdistanê çû birayê min li li wê di necariya vagonê dikir jê re dibajin bavê hêwa ez li çar sala li cem wî mam nika şixulî wî dikir û min arî wî dikir û werşa wî ya ya vagonê hebû yanî neferî hebûn dişixulîn ez bi wa re dişixulîm heta 2014. Belê. Ji ber çi tu li Başûr nema te berê xwe da koçberiya dûr, te berê xwe da Nerwicê. Ti sedemên taybet hebûn? Xwedê hebûna yanî beriya ez ji Başûr derkevim werim wer Nerwicê min dixwest ez dîsa vegerime Rojava. Ji bo vana min hebû ser xeta Dêrikê û Qamişlo dişixulî yanî min dixwest ez dîsa vegerim ser vana xwe bişixulim. Bes yanî heme her min dît yanî bêhtir weta teng dibû yanî hala hesasiyê bilindtir dibû yanî her nexweştir dibû yanî. Vîca birayekî min Nerwic bû yanî ez çend salî bû digote min were were yanî beriya 2014 jî digote min were vêdê were vêdê û nesîbê me çi bû 2014 em hat. Belê, 2014 tu çû welatê Nerwic, çûna Ewropa ji bo te jiyanek û qonaxek nûh bû. Te çawa, destpêka te çawa bû li Nerwicê? Tu çawa hînî wê civakê bû birêz Hozan? Rastî çawa hînê vê civatê bûm? Rastî ewilekî gelekî ji min re zehmet bû yanî ke şexsekî weke min re yanî min Rojava nexwendibû yanî negihabûma derecatê bilind ziman de. Û ez hatime vê dê zimanê îngilîzî jî min nizanîbû. Yanî destpêkirina hinekî ji min re zehmet bû û ez halê xwe jî hatim yanî zarokê min û malbata min ne min re bû rastî. Ê ez çûma medreseya ziman vê dirê herfê herfê nerwîcî zimanê nerwîcî 29 herf in yanî çar heyva de heta di elmê me wa 29 herf a. Hino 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 heta min xwe pêş de da. Ensa min digote min carê mamosta min min digote min carî da bixwêne li exbarê nerwîcî min dimeyzan min darî film kartonê zaroka dikirin hino hino heta ji wa elmî me ziman. Belê. Û rastî û kurekî birayê kurekî birayê min jî li vê dê hebû yanî gelekî arê min kir yanî ji aliyê mîsalê riyada va yan sual min jê dikirin navê vê tiştê çi ye navê vê tiştê ye gelekî alîkariya min dikir rastî. Bela bêlî ziman, zimanê nerwicî çi zehmetî bêtir hatin pêşiya te? Û kî alîkariya te kir Hozan? Li vê de kesî alîkariya min nekir yanî min xwe bi xwe pêş de bes yanî birayê min daîmen dehm dida min gota min halo bike ev sahnê baş e. Meselen kurkî wî nake gokê dileytê ez pê re çûm min darê min barî nake meselen min jê pirs kir ka navê Hansê çi ya ka navê Paulê çi ya tiştek çêdibû min deynaya min dirismand min jê dihat jê re digot wî alîkariya min dikir navê kurê birayê min navî Şayan e yanî Yanî dikare bêje wî gelekî dam da min û alîkariya min kir. Baş e. Tu giyayî kijan asta zimanê nerûcî? Ne zehmet bû li ser te zimanek nû bû? Belê wela gelekî gelekî li ser min taban weke min te re got yanî min nexwendiye. Zext gelekî li min zehmet bû. Ez niha li dereca jê re dibêjin AB N yanî dereca li welatê me jê re dibêjin bekalorya dikarim niha bekalorya li vê biqedimînim zimanê nerwîcî bes wekî dîdî ez muwezif im şirketeke cama de yanî dikarim bêjim xwe ji aliyê xwendinê daye alî bi gelekî îhtîmama xwe û fikra xwe daye aliyê riyada aliyê futbolê yê cihê hekemtbûnê. Alîkariya zarokê xwe wa bikin yanî tişta wa bin wa daymen pêş de bin. Belê birêz Hozan em ê bên li ser werzişa te. Te çawa te ev beş hilbijart? Ber ku tu gelekî dûr bû li welat, tu li Dêrikê yan em bêjin li Şamê tu dûrî werzişê bû. Te çawa te ev beş hilbijart? Kî ji te re got yan daxwaza te bû? Beşê hekem, tu bibe rêveberê maçên futbolê. Rastî acarî hinga hê li gund yanî sedî di gundê me teqrîben gundê min 75 mal yanî hemû kuramê hevdûn yanî hemû hevdû nas dikirin. Carî em li gund leyîstin pîşiya gund beyarê gund yanî xort bi hev hevdû re dileyîstin. Û wexta ku ez hatime Nirwid jî ez hatime belediya ku ez niha lê navê belediya Modon jê re dibêjin ez ketime ferîqê wê dê de. Ez ferîqê wê dereca duwê dileyîstim di vê dê Modon. Ez salekî du sala bi re leyîstim ca min min xwe jê da alîkê min îhtîmama xwe da hekemtiyê. Yê mesûlê min ê belediyê ji min re got go hozan yanê ez dibînim tu gokê xwe ji leyîzê halo ez dikarim weka alîkarîkekê ji te re bêjim hekemtî halo haya û ku tu bixwazî tê herê kûşa piştî dewrata tê herê mubareya û ev mubare hinê yanî ne belaş in bi heq in heta ku miho çê cihê mubarê miho vegerê jî heqê rêya timbêlê dine miho û ê dû viraz çûma kûşê wênakê weke bêjim dewra hekemtiyê sê roja gelekî baş bû yanî Belê lê ez dixwazim bipirsim ji ber çi tu nebû li stikvan Stikvanê futbolê yan golar te berê xwe da hekem. Xwedê lîstikvan yanî li Norwêc gelekî wextê miho teng e yanî ne ez behsa xwe têne dikim însanê ku li Ewropa bê û aîleta wî hebe û zarok hebin tiştekî zehmet e û ez muwezif im jî şîrketê de yanî wextê min nîne ez heftê du cara yan heftê sê cara herime tedrîba gokê û û ez herime mubareyata û Yani rastî min zîdî bû yani weke min lê meyzan yani zîdî bû zîdî taqeta min. Belê tu dibêjî tu sê roja perwerde bû? A çûme kûşênekê sê roja perwerde bûm. Piştî wênekê di dewra ji me re çêkirin. Dewra emelî çêkirin yanî hatine darê me melebê û vîdyo naşim kirin. Hingî elama tam şazdeha bû Norwêciya çardeh anî min dozdeh anî yanî Rasta zimanê min hingî jî kêm bû bes yanî fikirê min gelekî ser hebû yanî emelî de min gelekî baş anî min 12 elame anî şazdehê û û lijne hat min re rûniş got em dixwazin yanî eqdê te re deynin ji alî Îttîhad Ewropê ve yê yê Norwêcî ve tu bibê weke muwezif cem me yanî weke hekemekî esasî bê tu çi dibêjî min got ez nikarim niha cewaba we bidim min ca eqda wê nake dane min. Ez hatime malê min Ebda xwe anî ji birayê xwe re, birayê min hat ji min re xwend got mana vê hal û hal wa dijî yani tişteke gelekî baş e însanekî weke min ji dûrî welatê xwe ketibê û û welatekî hal û zimanekî dîtir e hekemtiyê bikê yanî tişteke gelekî baş e. Yanî dama birayê min ji min re kirin gelekî baş bû rast. Belê birêz Hozan, çi şertên herî giring hene ku di mirovekî de hebe ku bibe hekem? Şertên henin? Divê peyde bibe di mirovekî de yan her kes kare bibe hekem? Rastî her kes her kes nikare bike bibe hekem bes şirotê wê hene. Heke Belê ew çi şirot in? Şirotê wan nekê çar şirotê hene. Şirotê nekê şertê ewilî lazim e meşakilê te nebin yanî meşakilê te alî polîs û ma polîs e. Li carê Rojava jê re digotin la hikme elê. Yani vê te te hadisê nekiribin vê te telkesî nedabe yan te muxalefenê nekiribin şehadeta ya siwaqa şehadeta ya ajotinê ji te nehatibe kişandin. Ev yek şertê di duwê tê herê kûş ew kûşê eçûyê de sê roj in. Ya sisê lijneyê were te re rûnê yê yê îxtîbarata te kin yani yê te te bibazênin sê kîlometr, şeş kîlometr, du kîlometr yê leyaqeta te mîzin ya çarê yê te fehs kin ka cismê te te xwe emeliyat kirine yan îsabanen cismê te de hene weke dernê te şikest bibin yan beriya niha te tiştin te re çêbûbin. Şertê yê her çar ev in. Baş e. Yani şert nê ku tu va şerta pêk bênê yanî dikarê bes şertê herê muhim kaxeza la hikme elê û ya sisiyê weke min ji te re gotî lijnetê leyaqeta te dimeyzênê yani. Belê ev her çar şert li cem te peyde dibûn. A. Baş e. Berî ku em navberekê bistînin birêz Hozan, hûn hekemê kijan asta tîma werzişê ne? Wan hekemê zarokan yan ê mezinan e? Na ez yê niha yê mezina me jê re dibêjin dereca pêncê ser mistewa muhafazatê ne. Belê. Bes wexta ku min dest pê kir 2017ê çar heyva heta pênc heyva yê emrê 14 salî û 16 salî heta 19 salî bû. Bes heme ez çar heyva yê wanakê da û jê pê de derenceya min bilind bû. Ti ferq û cudahî di navbera wan heye yan wek hev e? Hekemê zaroka û yê mezda. Belê navberayê de gelek ferq heye. Çawa? Karê bibê serê 70% ferq heye. Mesela ya keçik û xortê 17 salî û yê 19 salî meselen hekem heye li halê xwe hekem e yanî hekemê nîvî tenê heye. Hekemê terefa nîne evê ku elamet destî we dayê ku arî musaedayî bikin di ofsaydê we de. Hale teselul jê re dibêjin. Û yê dereca şeşê û pêncê lazim e sê hekem bên. Û hekemtî ne nû bes ti rajê sefarê bes te sefarê bidê. Ku te tu sefarê bidê lazim e tu zanibî te ji ber çi sefarê bide. Ew şexsê ku mene cumhur heye, laeb hene, muderrib heye, lijne heye. Ta ku tu sefarê de ji ber dizanibî te sefara ji ber çi de tu wê hala xwe pêk bênî, tu hel bikî yanî. Yanî mesela hekemê îsabek çêbibû tu çawa bisekinînî, tu çawa bi rê ve bibê û yanî 21 lae 11 laeb 11 laeb rezeyî yanî 22 însan in û di 22 însan tene ser pişta wê gokê de û deka ca hekem dê hej wa hebê dê çavê wê gokê bê bin dextê de ya dê yanî musaytir bê ser wê neke yani dê heybeta xwe çê dike li melebê yanî weke hekem yanî weke dibêje weke qadiyek yanî ew meleb û laeb dora melebê hemû bin kontra hekem bin kontrola hekem de ye. Kîjan bêtir hesantir bû ji te re yên zaroka yan aniha ê mezina? Xwedê ez ya ê rastiya keçika wan e kê asan e bes ya keçika ez hejê nakim tedî tu çekî leyaqeta wa heye bes ne weke ya xorta bes ya dereca pêncî ez gelekî hejê dikim yanî henek tê de nabin. Meselen ya zaroka tê bîra min hingî yê 14 salî bûn ez bûme hekem divê tu sefarê bidê û divê tu zimanê nerwicî jî ji we re bêjî yan tu zimanê nerwicî ji we re şerh kê. Belê. Me yê dereca pêncê şeşê meselen jê re dibêjin luxeta sefara. Wexta ku tu bi sefarê de ev xwe zanî manayê çi ye. Te carekê dua te sefarê de tu zanibî çi ye. Belê. Ferqa wî gelek e. Yanî bêhtir hej ya mezin a tim rastî. Baş e. Birêz Hozan navberek kurt em ê vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî mêvanê xeleka me rêveberê maçên futbolê Hekem Hozan Brahîm ji Nerûcê me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Hozan. Spas. Di vê demên dawî de we bawernama doblomê wergirtiye eger hûn qala behsa vê bawernameyê bikin. Te çawa wergirt? Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim birêz Hozan. Demên dawî de we bawernama doblomê wergirtiye. Ez dixwazim tu hinekî behsa vê şehadê bike. Temam diploma min rasta îsal min diplom stand ser mistewa muqataa Bûzkurot li welatê Nirwîc û diploma min standî ji terefê Îttîhad Riyadî ve bû yê Nirwîcî ve bû ji aliyê lijna hukama ve. Belê te ke peyal te ke standî belê. Ne diplom jî standiye û min kar jî standiye. Ji diplom ji tiştekî re bû û kas tiştekî re ye. Belê em ê behsa destpêkên behsa diplomê bikin pişt re em ê herin peyalê kasa te. Ê baş e diplom te dît ez bûme hekem yanî teba xwe bi cihûdê xwe ez gihame vê diploma hinê û ev diploma min standî ez diyarî we hemû ka dikim. Her kurdekî li derekê û yê ewilî dayika min û xanima min. Yanî xanima min gelekî gelekî arî min kiriye. Dihê cara ez çûme ji dervê malê ve razame, ez çûme li muhafazateke dî mame. Rojekê û du roja ez mame li wê dî min hekemtiya bitûleyê kiriye ya dewriya kiriye. Ez hatime ji muhafazê çûme muhafaza dîtir yanî ez sefirî me. Heta ez gihama vê taba ev derec ev diploma min standî ser muqataa Bûskurot welatê Norwêj ji ber tedî hekem jî derecat in. Çawa ku ku weke talibek herê medresê ka bakalorya bi yan camia bê tedî derecatê wê hene. Ev dereca min standî ya diplomê ser derecê te hekemtiyê bûn nava 350 hekemî min yê ewil stand. Ber ku derecatê min bêtir bûn tedî Spasiya te dikim rehmet li be te dît salê de taliya salê de elemetê min ho cemeynin ka edaê min ho çawa bû exlaqiyen çawa bû li jila riyada ve çawa bû vêce min ya min bawer nedikire ez bistêm wexta ku em hefleya me hebû ya salê te dît parek korona hebû hefle ji me re çê nekirin bes îsal hefle ji me re çê kirin navê min gotin yanî Min her jî jî nebû bes navê min gotin ino hal û meslet ev e bi ser vê tiştê standiya. Diploma min standî ser derecetên bi hekemtî bûn ino ev derecata bilind bûm. Baş e. Te baştirîn peyala Yekîtiya Werzişê ya Nerwicê wergirtiye. Em behsa vê xelatî jî bikin. Ji bo çi te wergirt? Li ser kasê. Ew kasa ku min girtiye ew xeleka di duwê. Ew jî ji aliyên lijna hekema ve bû. Lijna hekem hene ya bû strot 11 şexs in û wana ke kontak Îttîhad Riyadî re kiriyê nêroj hemûkî te dît kasa min mistandî ji aliyê temeyuz temeyuz di riyada de temeyuz hekemtiyê de çawa ye meselen wexta ku tu bibê hekem li melebê Çi edaê te çi ne, kontrola te çi ye li melebê de, kontaka te û muderiba ve çi ye, kontaka te û laeba çi ye. Meselen bi îtîbar ez laci im vî welatê he, meselen ez karim sefarê bidim, ez bakeme laebekî ez inzareke zer bidimê de an inzareke zor bidimê de, nuqteke nexweş ji min bigire yan red fe'l pê re çêbe yan halet unf çêbibe piştî mubarê. Weke dibêjin haleta unsuriyê tê de nebe. Wexta ku ji min re jî gotin yanî ku ev kasa min standî bi zimanê Norwêcî snîl me hêle spîlir yanî manayê nake exlaqiyen û temelezîyen yanî kontaka bi laeba wan re yanî edaekî gelekî min da yanî. Baş e. Yanî ne eno bes sefarê bidê û bazê ne bi laeba de ne. Yanî Pir baş e birêz Hozan tu her serkeftî bi. Spas rehmet lê ba bike. A niha çi lehengî û çi maç li pêşiya we hene û li ku derê bin? Ê rastî maçeke dîtir jî min ez çûma dewrata qaê girtî jê re dibêjin. Te dît niha li welatê Norwêjê berf e û dereca heraretê niha li cema 11 naqis e, texta sifir. Ku dibê distan qahê girtî de dileyîzin yanî pênc laeb pênc laeba re dileyîzin. Sala 2021 heyva diha de ez çûme kûşê qahê girtî. Min ew kûş jî ez tê de necihî me, ez tê de refehîm. Ev jî pîşa min heye. Û û ya di dewê jî tevî niha koronayê piçekî dikarî bêjî piçekî girtiye Norwêc. Belê. Yanî mubaret ew nake piçekî lew kirine ji ber halatê korona. Ê yanî ez hazir im çi çê bibe ez ê her xwe pêş de bidim. Bes piçekî yanî wextê wext li vê dê yanî gelekî ya yanî li vê dê cem e Norwêc. Tevî yanî însanekî muwezzif bê û zarok bê aîleta wî hebe û Çekî wextê min hol teng dibê. Hûn wek rêveberê maçên futbolê hekemek Kurd nafikirin tîmê Kurdên Sûrî, Kurdên Rojavayê Kurdistanê hûn çêkin li derve li Nerwicê? Ka suala te kamil negeha min rast. Dikarî dubare kî? Belê, tu wek rêveberê maçên futbolê wek hekemekî Kurd, Kurdê Rojavayê Kurdistanê, hûn nafikirin tîmek Kurdên Sûrî hûn çêkin li Nerwicê yan li derve li Ewropa û tevlî lehengiyên wir bikin. Belê ez lê vekarê me tîmê Kurdî li vê dê çêbibin û kesê Kurd hene li vê dê jî yanî ne li bajarê ez lê Belê. Dervê va muhafazatê dîtir hene yanî ji fetbolê gelekî zîrek in li aliyê muhafazeke jê re dibêje Fredestad aliyê Fredestad li ferîqek heye ferîqê xortê Kurda tenê ye. Sala 2018 de ferîqek ji Zaxo hatibû beşî Kasê Nerwic bûbû. Kasê Nerwic jî yanî salê carekê de çê tê li ser yanî ji dewleta hemû ka tênê de. Ew ferîqek hazir li wê dê hazir bû. Ya ez lê vekarim yanî tîmeke Kurdî çê bibe yan xort in yan navê xortê Kurd derkeve li welatê xerîbiyê. Belê. Ne bes ino ne roj tenê yanî çi welatî bê. Baş e. Ji bo demên bê birêz Hozan çi proje û planê te hene? Proje û planê min ez niha dereca pêncê me tevî kitêb hene û her sal li halatê nû tên rêglerê nû tên mesela qewanûnê nû tên ji aliyê NFF FIFA ya Nerwîcî ve tên. Ez wê kitêba xwe bixwînim, ez halata bixwînim mesela ez xwe hazir bikim ku bitola dest pê bike. Û rastî ez piçekî ez dixwazim alîkariyê bidime birayê xwe jî tevî min birayê xwe jî li vê dê kiriye hekem. Xwar min birayê xwe jî li vê dê kiriye hekem. Birayê min şofêrê basê min alîkariya wî kir, ew jî kiriye hekem. Û me jî çi hebê em hazir yanî lazim e ne henek henekê de nabe lazim e qanûna bixwîne qanûna zanibe xasan qanûnê nû tên lazim e tu bitabiqêne li melebê ne ino bes bêje halo halo ne ino piştegaliyê lazim e tu ala emrulwaqi li melebê de bitabiqêne. Vêca kitêb hene û li ser laptopê qanûna ji me re dişînin ser email yan Kitêbê çîne enwanê ku em lê vîca ez niha kitêba xwe dixwînim. Qanînê nû jî meselen xwe hazir dikim jê re ji ber ez hazir bim ku beriya bi tola dest pê bike yanî yê sala nû. Baş e. Gelo wê rojek Hozan bixwaze veger Rojava û ciwanên Kurd hînî vê erkê bikin, erkê hekem? Ya belê ez lê vekar niha veger me Rojava beriya sibe kewerim serdemiya gundê xwe bikim ahlê xwe mirovê xwe nasê xwe û û ez hazir im yanî çi alîkarî li wê bivê kamîsar li ferîqê gundê ku ez jê ferîqê gundê Girqehpik jê re dibêjin ferîqê Şehîd Cûdî û ez hazir dikim malûmata geleka jî ez laptopa xwe de dihezinênim û ev kitêbê ku ji min re tên ji 2017 ve heta niha heft sal kitêbek heye ez wê kitêbê cem xwe dihêlim û ez malûmata jî laptopa xwe de dixezinênim rojekê ez hesabê wê rojê bikim ku ez vegerame Rojava an ez hatime gundê xwe akîd ez ê herime nadiya Rimêlan ya Girkê Legê Min derbê wa dêre rûnim ya meleba vedeng ya der gelek hene ez birayê min wê dê ez malûmata ji wê dê tênim ez bi her bi wa re rûnim. Weke meclê hukama ve yê ji aliyê nadiyê wê dê ve di buhara rin û meclê çawa ye çilwa weke ez bînim îxtîlaf piçekî heye nebeqa qanûnê vir û qanûnê wir de. Yanî wexta ku ez 2017 min dest pê kir rastî piçekî min re zehmet bû yanî qanûna vê dê û ya wê dê ne weke hev bû piçekî yanî piçekî îxtîlaf heye. Baş e. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şireta li wan dikin bi taybet kesên werzişvan re? Rastî kesê werzişvan weke te got yanî tiştek ji xwe de na yanî tiştek asan nîne yanî xasan ku tu xerîbê ji welatê xwe tu li welatekî xerîbiyê bê yanî çi bê heke hekemtî bê gok bê ji aliyê çi riyadî dî ve bê yanî gereke bidê pey hedefa xwe xwe bite'bênî ev tişta hinê yanî ne asan e yanî tu mesela tu mîdalîkekî bistênî yan tu diblomekê bistênî yan tu kasekê bistênî yan mesela tu derkevî ser qinaseta wî welatê tu lê tu behsa xwe bikê yanî Ji ev şexsê ha ji filan derê ye û kurd e yanî. Mana şexaliya min yanî tiştek hesanî nîne yanî lazim e ser miho ser xwe bite'bê û bixwênê heta xwe pêş de bibê. Yanî gelek cara û ne carekî jî û ne dua jî şeva ez dernê dî razama ez mame dernê dîtir heta min xwe pêş de daye. Yanî nesîheta min ji we re yanî tiştek asan nîne û ji ber ino xelkê me yê li wê dêre jî meselen dê û bav wexta ku li zaroka xwe dibînê çi de baş e meselen aliyê gokê de an aliyê keretê yan yê sîbahetê de yanî çi riyada bê. Dema mezin û dema herî esasî ji dê û bav e. Wexta ku dê û bav bêje kurê min halo an keça min halo an ev tişta hinê baş bû Cara vê carê tu xeletî cara were tê pêk bênê ev car bi xem nîne cara were tê xwe pêş de bidî yanî dama herî mezin ez lêvekar im an ez hêvî dikim yanî dêwbav yanî arî zaroka xwe bike cîwan keçik bê an kurik bê yanî wexta ku bibînî dêwbav tecîh heye ya ji aliyê ehla ve ji aliyê nasa ve taban ekîd yê xwe pêş de bidî yê derece û derece yê bi ser bikeve. Belê tu wek hekem tê berê zarokê xwe bide werzişê? A, min par birayê xwe bikiribû hekem. Birayê min dereceke baş anî yanî. Ew ê jî diblom stand ser yê heta emrê 17 salî. Belê. Navê wî Minîs Îbrahîm e û ji fêrê Basê jî. Û min kurê wî jî kiriye hekem. Navê wî Şayan e. Emrê wî 14 sal e. Bes emrê wî 14 sal e ez wî li emrê xwe de dibînim yanî. Hevalê min ê li vir yanî herê ew şayan e. Wexta ku ez 2017 min dest pê kir û 2014 wexta ku ez hatime Nirwîj ez çûme barî min barê wî nekî wî yanî şayan yanî niha di emrî 14 sal e. Hingî emrî wî emrî de yanî arî min kir. Mesela min digotî de şayan navê Hansê çi ye bi Nirwîcî digote min digot amo halwa. Min got a mesela tu gokê bilêjê yek pêl nikê te bikê bi Nirwîcî çi ye. Mesela wek yek ji yekî re bêjê ne ûr û çê navê ev çi ye. Wî gelek yarî kiriye ez ê alîkariya şayan bikim. Û keçikê min jî her sê keretêr dileyîzin, Leyla, Hêvîkar, Hêlîn û do ji wa jî ferîqê Gotkê de ne, belediya ku em lê. Emrê Leyla 12 sal e, hê du sal mane heta bibe 14. Înşaellah ez ê alîkariya wê bikim. Niha jî ez hê niha yanî rê rê pîşa wê dikim an ez demê dimê de. Mesela tedrîbatê wê hene yan mubaratê wê hene diçime darê ki me di wê çeceyênim. Tiştek çê bê haletek çê bê ez jê re dinivîsênim yan ez têm jê re dibêjim ez dibêjim keça min ev tişta hinê halo çê bû. Dîwan sibe tu bibê hekem tê çi bikê tê çawa bikê heta tu vê tiştê hel bikê yan tu bi rê ve bibê yan tu her rû aliya razî kê. Belê. Seba ekîd ez ê zarokê xwe bi rê ve bidim. Bes lazim e ew ew ixtiyar bike yanî mesela lazim e ew bêjin baba em vê tiştê dixwazin yan ez dixwazim vê tiştê ez ê demê bidime wa. Sîwan zarokê min bin yan zarokê birayê min bin. Baş e birêz Hozan em giyan dawiya wextê xwe peyama Hozan û gotinik dawî. Gotinekî dawî ez spasiya te dikim û spasiya kadirê ku bi te re dikê. Ez kêfxweş bûm va çend deqa li gel we bûm. Ji vê dê heta û rojava li gir qehfik cê re dibêjin erebî tirfo xar silav min ji wa hemû kar re hene. Silav min germ ji vê dê heta wê dê. Dayika Zinar re hene, ez destê wê maç dikim û spasiya we hemû ka dikim û mêne kêf û xweşî dikim. Gelek spas ji bo te birêz Hozan ku rûtibû mêvanê me, serkeftinî ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Spasiya te dikim û rehmet li bavê we û ez spasiya wa grûpa jî dikim wa grûpê ku navê min û sûretê min deynane ser halatê xwe weka Sefha Dêrikê Girkê Legê Qamişlo û a rastî gelekî alîkariyan kir ez spasiya we jî dikim spasiya wa Sefha jî dikim. Spas. Em hatin dawiya xeleka xwe bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim rêveberê maçên futbolê hekem Hozan Brahîm ku ji Nerwicê me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din çarşemek din bimîn kêf û xweşî.